Take mirov karekî bike, mirov bera ne wek alemê bike. Ez fikirîm min got bera yanî zibûn bê nanê sêrê jî heye, meselen şewî heye, meselen hêka tînin, ferûcê sax henin, ferûcê miqeteh henin. Yanî ev fikra hanê min got yanî ê min ez dixwazim ez karekî bikim bera ne wek alemê be. Ev fikre wilo di serê min de bû û elhemdulillah muwefeqîn. Yanî îro wexta bi nisbê li şes'ara re te dît ticarê firûca ji me gişartînin. Yanî em dixwazin û em jî serê me jî wekê alemî bin. Min zêdebûnek çêkir min got bera mehela min paqij be. Wexta min îro bi radê xwe û frêzatê xwe zêde kirin min kahreba 24 xwest. Kahreba 24 yanî îro bîdaet meselen bi radê min şegal bin ne xema min e. Bêhn nakev goştê me de. Wexta kahreba me kêm be qîma min nayê. Ji xilafî kahreba 24 me kişandiyê min weldik ihtiyat jî daniyê. Yanî min hesabê wilo jî kiriye ino ez çaxa bîdaetê bifiroşim hinka bifiroşim alemê Ez naxwazim ez fedîkar bim û min elmetî umarê xwe wa kiriye. Wex heya ew şer jê dikin, ew ferûca gizbûn bikire, baskê wê na medrûb be û nê wî baskê medrûb bavêjin û nê baskekî din ji mehela min derxînin bidin wana, sîwan bask be, sîwan fexid be, çê nabe zibûn her malê û bê ba min gaz nabike. Ez qebûl nakim. Xwedê esarê me wekê mehelatan in, yanî tişkî ki mer biwefe. Em nehatin zêdî alemê bidin û em nehatin kêmî alemê bidin. Sera me bi sera alemê bi bes ê me em ziyadeten yanî ziyadeten li şesara ê me em paqijbûnê digerin. Umalê me teban giş mielim in. Giş mielim in pişta min ji wan rast e. Ez yewmiyatê wana zêdî medabihê Qamişlo didim wan. Yanî el ber wan nanerim. Wexta îro ez roja wî ser kêfa wî bidêmê, çêtir e ki ez roja wî kêm bikim bê dî xwe bişixulin. Û wexta ki şixulê min çêtir bi jî ji xilafî yewmiyê wa ez tişkî ez zêde jî didim wana. E û emalê min qenc in. Qenc in çima? Yanî min ji war gotî ev mehel erê a min e bes hûn ê bihesibîn a xwe jî.